FM. Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz dem baş. Carek din bora me Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ku ji bajarê Qamişlo ji Radya Bûyer FM ser 133.5 tê weşandin êvar baş. Bernameya Wêjename bernameyek heftaneyî li gor navê xwe derbarê wêje, folklor, çîrok, helbest têkildar e. Her xelek helbestvanekî, nivîskarekî dikin mêvanê xwe. Em pê re derbarê jiyana wî, berhemên wî, nivîsên wî sohbetek xweş pê re derbas dikin. Her wiha em ê sohbeta han ber jî parve dikin. Guhdarên hêja hûn dikarin me guhdar bikin her roja şemiyê demjimêr şeşê êvarî dema Qamişlo ser Radya Bûyer FM 103.5 Gulava Êzgehan her wiha hûn dikarin me re beşdar bin li ser rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî hûn dikarin her wiha ji me re binivîsînin nama jî bişînin pirsa jî bikin her wiha ser WhatsAppê nimre 093 82 80 814 û nemra erdê jî 429 101 ez ê dubare bikim. Rûpela Facebookê Bûyer Press slash Erebî WhatsApp 093 82 80 814 her wiha nemra erdê 429 101. Belê guhdarên me, bînerên me ta em û hûn mêvanê xwe nas bikin. Mêvanê me ji xwe ji Qamişloyê, çîroknivîsê, kedek wî baş di warê wêjeya Kurdî de heye. Em û hûn bi hev re li vir rapora hanê ku me amade kiriye em ê temaşe û guhdar bikin. Di sala 1965 de li gundê Tel Şiîrê li Rojhilatê Qamişlo û di nav siruşteke gundîdî de çavê xwe li jiyanê vekiriye. Navî wî Luqman Yûsif kurê Awad e. Di malbateke welatperwer û zimanhez de mezin bûye û di gundekî de ku wargeh û kaniya siyasetmedar û rewşenbîrên mîna Ehmedê Namî Cegerxwîn bû. Lewra ji pola şeşan de fêrî xwendin û nivîsa bi zimanê kurdî bûye. Her wiha behsa pirnetewên gundê xwe dike ku ji ola misilman, îzdî, cihû û xiristiyan lê dijiyan û ev yek bû sedema fêrbûna zimanê suryanî jî bibe. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe qedandiye û ya amadeyî û duayî li Qamişlo derbas kiriye. û di salên notî de bawernameya wêjeya Ferensî ji Zanîngeha Helebê wergirtiye. Piştî leşkeriya neçar çend salan waneyên wêjeya Ferensî li gelek dibistan û gundên Qamişlo dane. Ew xwedî çar berhem e. Yekem çîrok di salên notî de bi navê Bizdo nivîsiye. Berhevoka xwe ya yekem di sala 2004 an de bi navê Reş û Spî çap kiriye. Dûvre û di sala 2009 an de pirtûkek dîrokî bi zimanê erebî bi navê Gundê Tilşeîrê nivîsiye û çap kiriye ku ew jî bûye cihê gengeşê di nav şîran de. Lê ew dibêje min karekî dîrokî bi belge kiriye û ez ji kar û zanyarên di pirtûkê de bawer û piştrast im. Di sala 2017 de du pirtûkên wî ji hêla Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê ve bi navê Mirîşo û Cehşikê Şêx hatine çapkirin û bi dehan gotar bi zimanê kurdî di malper û kovarên kurdî de mîna Stêr, Gelawêj û Hevend û Bûyer nivîsîne. Niha romaneke wî bi navê Hêviyên bi rê de li ber çapê ye ku tê de behsa welat, penaberiyê û çawa welat bûye şûnwar dike. Bi giştî ew behsa rewşeke trajedî dike. Her wiha nivîskar Luqman Yûsif dibêje ku ew helbestê jî dinivîse lê xwe nabîne helbestvan ji ber ewî giranî daye ser nivîsa çîrokê. Nivîskar Luqman Yûsif niha li Qamişlo dijî û cîgerê Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê ye. Hêjaya gotinê ku ew niha bi pênc zimanan daxive, Kurdî, Erebî, Frensî, Tirkî û Suryanî. Belê guhdar û bînerên hêja, carek din bi navê xwe û bi navê we em bi xêr hatina nivîskar, çîroknivîs Luqman Yûsif dikin. Bi xêr hatî mamoste. Spas gelekî, ez jî spasiya we dikim ser vê derfetê û ez hêvîdar im ji karmendên bûyer re tevayî bi tevan serkeftina berdewam. Spas mamoste. Mamoste Luqman em ê Bi pirsek wilo berfireh derbasî mijara xwe bibin. Rewşa çîroka kurdî tu li Rojava an li Sûriyê bi giştî çawa dixwîne? Ev hinekî wek te kerem kirî yanî te got berfereh e, berfereh jî bi rastî ez nikarim tevî Pirs berfireh e. Erê pirs berfereh e ez nikarim bênime ziman lê ji ber hinek çîroknivîs û yan jî çîrokvan Nivîskarê çîrokê gelek mixabin penaber bûne derketine derve û gelek yanî rêjaya bêhtir li derve îro mane. Lê ê li vir jî yanî îdare dibin yanî çendek hene yanî li skarim li herêma Cezîrê, li Efrînê hene, li Kobanê hene, li Şamê hene. Baş e ne xirab e rewşa wan e lê bi rastî gelek astengî hene di pêşiya Çapkirina ne bes çîrokê tevê de, yanî nivîsên berhemên kurdî gotêne çapkirin astengî di pêşiya we de nahêlin çîrok jî weka Mamoste em ê ser vê mijara hanê bes wek giştî xweşik bilo behs kiriba em ê vir ser astengiya û tiştê di pêşiya nivîskara derdikeve. Dibêjin Mamoste Luqman Yûsif yekem çîrok di sala notî dinivîsandî. Navê Bizdo. Belê. Guman dikim li rojnameyê jî bi weşandibû. Lê sedemên bi derengbûna çapa yekem berhevokên te hetanî sala 2004 a. Sedem çi bûn? Sedemên aborî bûn? Sedemên çi sedem hebûn? Min dixwest wilo bi rengekî fermî diriya ew weke bi erebî bi diriya darneşre re ez bi çap bikim bi rastî. Ev ê jî cihê ku ez paş xistim min li Diyarbekirê xwest ez li wir Hinek hebûn ji min re belav bikin, çap bikin. Ewa bi deringî xist û ji destê min çû hingî ku ez û vê taliyê me hat li Sûrî min çade bibûre li Kurdistana Başûr li Iraqê. Wezareta Rewşenbîrî ewa ji min re çap kir ya reş û spî. Ê texîr ketiye de ez mecbûr bûm ma sal sal ketinê de yanî nexwe min zû de amade kiribû ew. Yani projeya te li bakur çap bike? Belê pêşî wilo bû. Dereng ket? A dereng ket ez çûme Kurdistanê li wê dê Wezareta Rewşenbîrî ewa ji min re çap. Te çima Rojava çap nekir? Li vê dê li vê dê hinekî qedexe bû di wî wextî de. Ez çûm li Şamê qedima jî ji min xwestin wezaret li ew çi ye ewayî rewşenbîrî û gotin vê Îtîhad Kutab li Ereb muwafeqê bidê ez çûm refet kirin nedan. Ê astengî çêbûn ji xwe ew bûn ha wexta min ji te re anî ziman got astengî ev yek ji wana bû nediştin em kar bikin yanî. Pirsek wilo yekser em ê bêjin çîroknivîs li Rojava hene? Belê çawa? Tu wan dibîn çîroknivîs. Şert û mercê çîroknivîsê li cem wan peyda dibin. Helbet wê hebin lê tu nikarî bêjî teva bikê weke hevdû yanî. Hena îro li cem me weke dê bejnê nivîskara hene yanî. Ê ê bejn bilind hene li ba me yanî. Lê mixabin hin jê ne bi zimanê dayikê dinivîsênin. Ew nivîsê wana jî ji hineke dî re têne hesêbin. Ne hewce em bina bikin ji ber xuya ne kî ne yanî. Nizam çima her car ez vê pirsê dikim ew gotina mamoste Kontê Bîran dibê nivîskar li Rojava tune ne. Belê. Tu dibêjî nivîskar li Rojava hin tune ne. Wek ku mamoste Kon dibêje. Konê reş dibêje. Nivîskar Rojava tune ne û di rojnameyê jî me ev nûçe daxistibû. Ez nizanim ev pirs dikarê jê re bêje lê wexta ku tu helwesta me bixwazî ez ê ji te re bêjim Wexta ku ê nebiyê nebînê ê weka Ehmedê Şêx Saleh, Saleh Heydo nivîskar in. Ê mana xwe ku ew ne nivîskar bin ji xwe nivîskar tune li Rojava. Lê ez bêjim hinek bejin bilind gelek hene. Yanî ê Ehmedê Şêx Saleh îro bejneke bilind bû çû rehmetê berî demekê. Li cem te Salihê Heydo heye, li cem te Ferhadê Eçmo heye, li cem te Ehmed Bavê Alan heye, li cem te Qadir Egîd heye, li cem te bi sedan e yanî ez dikarim we bi 40 wazê de keda vana winda bikim yanî. Baş mamoste peyam giha. Beşê çîrokê yan jî cureyên çîrokê ê ku mamoste Luqman wek çîroknivîs xwe tê dibîne. Beşê civakî ye, beşên siyasî ne, beşên min evînî ye. Xwe çi beşî dibînî çîrokê de? Ji xwe berî niha jî me anî ziman min got ez bêhtir erê ez helbestê jî dinivîsim lê ez bêhtir xwe çîrokê de dibînim. Çîroka min jî ye ez dinivîsêm tevlîheva. Yanî ez bi tinazî dinivîsim, bi erebî dibê saxir. Ez bêhtir wê dinivîsim yanî him ji civakê bi kirasekî nû ez lê dikim û hin ji ba min in û ez danehevê min jî hene ji civaka kurdî yanî bêhtir ez tinazî ez xwe tê de dibînim yanî. Yanî sedemên vî beşê han mesela em bêjin tiştên te hin tu dixwazî bigihînî di riya tinaziyê re tu nikar rasterast bigihîne an jî beşek te jê hez kirî te ev kirasê han. Na helbet tu nikarî hemû tiştî rasterast jî bêjî ji ber divê tu hesabna jî bikî lê weke bi fransî dibêjin sembolîk ew bi erebî dibê remzî yanî hinekî tê remziyetê jî ne bi kêfa xwe tê bi kar bîne yanî tu em li welatekî rojhilatî ne yanî em ew rewş û tîtalê me hene em nikarin wa derbas bikin bi hesanî em neçar in ku em hinekî li gor civakê jî bimeşin. Divê pirsa min hepkî klasîk be. Mamoste Luqman bandora kê lê bû nivîsa çîrokê de? Çi di warê wêjeyî de yan di warê çîrok nivîsê de? Fedla keskî li ser heye. Kê tesîr bû? Bandor ket bin bandora kê de? Me nivîsê de. Me di çîrokê çîroka pêşî min xwend tê bîra min ya Reşwêdarî bû. Ez wê hinekî bandor li min bû. Lê wekî dîtirê min bandor çilo ji civakê gihaye me. Bandora civakê li min bûa. Beşdariya min di civaka kurdî de, di selfe û çîrokê ku dihate gotin li odê berê ez beşdarî wa bûm, min li wa guhdarî dikir. Ew bandora sereke bû li min bû. Belê. Her wiha dibêjin çîroka ku xircirê çênekî yan jî gengeşê çênekî yan jî kolayên tevnedê tê xwendin û tê jibîrkirin. Belê. Luqman Yûsif tiştek ji vê gotinê bi kar anî çîrokên xwe de. Çîrokek wî wilo deng stendî rolek lîstî xircirek çêkirî tevlevîk çêkirî di warê civakê, di warê edebî de, di warê. Çîroka me ya vê dawiyê hinekî ev bandor kir û hinek rexne jî hatin ke ino min dev avêtiye ola îslamê ya na şaştî hatiye fêmkirin ya Dehşkê Şêx yanî. Ew lo naverokayê kurd e mamoste. Naveroka wê na ew yekî dehşikek dimrê. Ew dixine bin axê de ji xelkê wê evna şêx e. Dikine mezar û alem tê êdî vê ca têne ser dikine merqed ji xwe re û ê nexweş têne ser û ê xwe ê olvan tên û yanî li wê dê dibê mezar li wê dê heta bi talî û yek jî dibê mala li wê dê û mizgeftekê ser ava dikin û û deng pê dikeve yanî. Ê me rexneyê ji waqeyê ê paşketî re min nivîsî yanî ev ne ku min dev avêtiye olê û em yanî em misilman in çênabe em bavêjin ola xwe jî yanî ev hinekî ev gengeşe çêkiriye. Wekî dîtirê te got te got li ser çîrokê ino tu çîrokê çilo dibîne çîrok gelek stûnê wênan hene yanî bes çi ewî dengî pê dixê ew tiştê ew faktorê di hundirûyê wêna de Bêhtir ew ê xwendevan bi xwe re dikişênî û dihêlê ku di bala wî de bimênê. Li wek te kerem kirî çîrokek ku lo bi sivkayî tu binivîsênê û bê bandor bê û bê mebest bê û bê ti armancê nebê ji xwe wê ji bîr kirine ew na yanî. Çîroka Dehşikê Şêx ê tê helwestin dijî te em bêjin nivîsandin derketin? Nivîsandin ez nizanim, ez nizanim çîrok xwe nû daketiye bes wek hinek akademî ji min re gotin got me xwendiye çîrok gelekî li derve ji min re ev şiyan ev helwest got çîrok hemû stûnê çîrokê tê de hene ti kêmayî tê de nîne. Wekî dî tê jî waqe dê xuyakirin, rastbîneya Kurda li vir dê xuyakirin. Gelekî jî em pê re mijo yekî ji min re got ku min sê care xwendiye û ez dixwazim hê jî bixwînim yanî. Ev ji min re hatine gotin lê çi helwesta xelkê bê ev cemawer tê pirsîn. Ew jî bi awakî tenazî te nivîsandiye, suxriyê te. Belê tenazî ye, tenazî ye. Belê birêz Luqman heger em bên ser çîrokekê em bixwînin. Wek xwendevan ez ê çawa nas bikim nerîna te de. Ev çîrokê hanê şert û mercê çîrokê bi kar anîn yan jî bi kar nanîn yan baş yan ne baş e. Yanî cûde min edem cûde. Belê. Çîrok ji xwe min ji te re got min got ser hinek bengeh tê avakirin. Ez hinekî li vê dê ez ew Bûyerê bûyer yanî weke dibêje hedesa wêne, hedesa wêne wek frensî dibê entrîk hebka wêne, pêşgotina wê hem de naveroka wêne tema girêdana wê ku peve tê girêdan û dawî de encama ku didê yanî ka te çi tu dixwazê wê fikirê xwe tu tê de bidê xuyakirin wê çi bandora wê hebê ev ev hemû tişt ji çîrokê tên nixwestin. Tê de hebin. Birêz Luqman ji bilî çîrokê jî guman dikim di warê dîrokî jî nivîsandî pirtûka tu şeîrê û her wiha derbas bûyî warê helbestê jî. Belê. Tu dixwazî rokê ji roja tu bi helbestvan navê helbestvan bê bankirin yan jî bi çîroknivîs tu bimîne? Ez nabêjim Xwe di warî dibîne? Ez niha ez li yanî bi xwe min kur têm ku ez bêjim ez helbestê dinivîsim lê bi rastî helbest min ne ji bo çapkirinê dîwanek min yê helbestê heye bes min çap nekiriye û hê jî min biryar nedaye ez çap bikim. Tenê ez xwe çîrokê de dibînim. Bi rastî kêfa min gelkî yanî bi taybetî bi taybet çîroka kurdî. Kêfa min ez dixwazim çîroka kurdî pêş kevê. Xwe bêtir tê dibîne. Ez xwe tê de jî dibînim û kêfa min jê tê û dixwazim armanca min e ku pêş kevê, hêviya min e ku pêş kevê çîroka kurdî. Yanî di vê çarçovê de nemîne, di vê çarçova teng de nemîne. Ji ber min behsa helbestê jî kir nizanim heger te tişt amade kiribû ku xwe te anîbe em helbestkê werî bikin. Ez ê ji bo xatirê te û xatirê bûyer ez ê bêjim. Lê tevî min gote te ez ne helbestvan im. Belê. Helbestek bi navê Gilî û Gazin. Ji kê bikim gazin, ji kê bikim gilî? Li kê bik ji kê bikim gazin, li kê bikim gilî? Li kê bikim hawar, ji kê bikim hêvî? Wêran bû dever, her kes jê bû der. Yê mayê lê ew e xwe lî ser, lê kom dibin êş û hem azer. Welat firotin yekser, talan kirin seran ser. Em lê mane bê mefer, em tev jê pekîne, em tev jê pekîne der. Em tev bûne xwelî ser, li me kom bûne kul û keser. Gelo heye veger û roj li me bibe der? Hêvî me, hêvî me roj me bibe der. Çawa? Em ê hinek name ji me re hatin ser rûpela me Facebookê em ê wan jî bixwînin. Cîhan Ferho dibêje êvar baş. Cîhan Xelîl êvar baş her bijî û serkeftin ji we re. Spas. Liyan Serhan dibêje şev baş şev baş. Egîd Efrîn dibêje her bijî Kurdistan spas ji bo we û ji bo nameyên we. Berê guhdarên hêja em herin navberek kurd û em vedigerin cem mêvanê xwe. Belê guhdarên me û bînerên me carek din êvar baş em hîn barane em û mamoste Luqman Yûsif çîroknivîs ji Qamişlo em derbarê çîroknivîsê û êş û kulê nivîskaran Rojava û hev her wiha di wêjeya Kurdî bi tevayî diaxivin. Pirsek me ji mamoste Luqman re Nivîskar dinivîsîn ta ku ji êş û kulê xwe xilas be yan jî ku tiştê di hundirê xwe de derîne. Luqman Yûsif çima dinivîsîne? Kîjan ji her duka ye? Yek jê li gorî min, yek jê ji xwe ew wek te kerem kirî ser ew derûniya mirov. Yek dixwazê derxê tiştê di hundirûyê mirov de di hiş û ramanê mirov de yek derxê bigihênê. Ya dîtirê çîrok bi xwe jî kê ew hiş û ramanê xwe tu bigihênê civakê. Tiştê te dixwazê di rêya wî de yanî mebest jê ew e, armancê ew e. Belê. Mamoste Luqman kengî dinivîsîne? Demin taybet cêr hene wek helbestvan, têgî helbestvan xwe tak dinivîsîn divê dawîya şevê be, divê musîqa hebe, divê çend çare vexwaribin, divê qehwa wî hazir be, divê ketibe halakê di rewşekê dilo taybet heya binivîsîne. Gelo çîrok jî wilo cêr divê? Bêhtir ez di dawiya şevê de rast e, ez di dawiya şevê de bêhtir dinivîsim. Carna ez mêna berê sibehê şiyar û lê wekî dî ez bêhtir li gund ew nefsa min lê dive bê ez bêhtir li gund dinivîsênim û li aramî heye qerebalix nîne. Li Til Şeîrê. Li Til Şeîrê ez li wê dê bêhtir dinivîsênim. Pelkê min bire ne weka ê dîna yanî ê dîna. Ez bo dinivîsê gostê me li malê ez spî dikim. Belê. Xwe derbarê nivîsa li gund guman dikim tu li gund jî mezin bûyî û zaroktiya xwe li qedandî di nav siruştiye de. Bandora wê heya çi astê li te bûye nivîsê de? Bandora yê gelekê ji xwe ew fen û fûtê civaka kurdî bêhtir ez bînim di gunda de bi rastî. Va jî xelk qal dikin, behs dikin û gund. Belkî di roja îro de rewş hatiye guhertin lê berê bêhtir yanî heta berî çend salekê jî kê bandora wê ne gelekê bû. Newro. Bêhtir fen û fûtê civaka kurdî ya çîrokê min li gunda dîtiye. Serpêhatî li gund a min nivîsiye a û serpêhatiyê ku di nav civaka gundîdî de heye bêhtir ya bajêr. Guman dikim piraniya çîrokê te ez bêjim belkî wilo mijar û raman ji gundê civakê û ji gund gor me. Anha xêr got te xwend lê ji xwe mirîşo mirîşo tu bixwînî bêhtir li ser gund Wê ew ê şîrove dikê, çilo dibê mala û çilo yekî mirîş çûn û ê mirîş destê wa çemitê dikevêne a bîrê de û jê derdixin sax dibê buware û dibin ê mirî di wê çîroka ku di nav avê de di bîrê de miriye tê dibê min li wê dinyayê ken û ew razahê nizanê çûwe ber deriyê cinetê û cehnemê û ji wa re şîrove dikê çilo û dawî çîrok dûvdirêj e yanî kurteçîrok e lê dor 50 rûpel ye 45 rûpel in yanî a. Yek çîrok. Yek çîrok a. Belê. Em ê werin ser astengiyê ku nivîskar li Rojava û Kurdistan bi tevayî nivîskarê çîroknivîs be, helbestvan be, were çi beşê nivîsê be, ê di nerîna we çi astengî hene? Wek astengî çilo min dixwest zelal bike yanî ê Ê aborî çapê de, ê derbirînê, ê belavkirinê. Zanê mamosta çilo ye. Tê bi xwe tiştê xwe berhemê xwe tê hazir tê amade bike ji çapê re. Lê heta tu rastî wa astengiya jî hat hingî Xwedê mezin e yanî. Lê wek tu bêjî rewşa giştî ya ku li dora me bi rastî carna mêjiyekî jî disekinênî. Di rawesteyê nahêlê te te xebatê bikê, nahêlê tu kar bikê yanî. Yanî êş êş û azarê me di va çend salê dawî de bi rastî jî gelek in. Lê hem dibê derfet jî got wê êşê bi kar bênê di çîrokê de yan jî di helbestê de yan di gotarekê te di binivîsênê tu bidê xuya kir. Astengiya aborî tune li cem nivîskarên Rojava bi taybet. Çawa bû? Astengiyên aborî. Aborî. Helbet helbet gelek nivîskarê me hene aniha bi komane berhemê wan e mixabin yanî nikarin çap bikin. Em îsal ji xwe ji bo vê hawê me hinek alîkarî bi çend nivîskaran re, deh nivîskaran re kir, me berhemê we deha çap kirin, me deh pirtûk ji wan re çap kirin, lê bi deha hene jî êne çapkirî, mixabin hinek hene çûne ber dilovaniya Xwedê jî û ta niha bê çap mane. Belê. Tu dibînî nivîskar li Rojava serbest e? Azad e? Ne weke ez dixwazim. Te azad e? Ne ez ne ew azad di ramanê xwe de ez azad im lê ez li rast di rastbînê de di waqe de ez nikarim kar bînim. Nivîsê xwe tu nikar azad be. 100% ez nikarim kar bînim. Ji ber gelek sedem jî hene yanî. Sedemê civakî hene, sedemê olî hene, sedemê siyasî hene. A yanî tu nikarê vir û Ewropa bidê ber hevdû yanî. Bêhtir kes li wê dê azad in ê tu çi binivîsênê kes li deriyê te naxe. Belê tu nabî nivîskar yanî cudahiya wî ji kesên adî nivîskar ew nameyek wê heyî dixwaze bigihîne. Eger nivîskar ew name xwe negihand ew name xwe li gel xwe hişt. Cudahiya navbera wî û kesên normal çima? Tiştek namîne. Ger nivîskar ne azad be. Belê. Gerek ez nerîna min gerek nenivîsîne. Li vir divê behwerî jî hebe. Divê behweriya te jî bi te hebe yanî. Ne hema ew astengî çêbûn te jî razê li malê yanî. Ne xwe wek nihate got tu yekî normal wek hevdûne yanî. Tu çima nivîskar ma ê nivîskar cida ye ji bilî xwe bi wê nivî pênûsa ku pê dinivîsênê. Ew hiş û ramanê serî wî de ew ê dixwaze ku bigihênê civakê, belav bikê. Êş û azarê miletê xwe bidê xuyakirin. Hebe ev in yanî mana wexta em bêjin nivîskar wijdanê gel e gereke pênûsa wî na jî kê di cihê xwe bigire. Te derbas bûyî çîrokeke te nivîsandî û tu di cihekî de tu rawestiyayî. Piştî te nivîsandî te ji te dê lê dikiriye em bêjin te hezf kiriye ji ber îtîbarat na ji ber nerîn na. Tiştên li ber çêbûne? Me çîrokek nivîsî carekê di demekê de berî niha. Ew bi erebî min ji te re got, min got bêjinê tenas. Tenas. Mînandin, şibhandin. A. Çîrok min nivîsî û min xwest ez çap jî bikim kêfa min jî gelkî û ez gelkî pê behwer jî bûm. Min da camêrekî min got bixwîne ka tu ji min re bîne tu çilo dibînê vê çîrokê. Ji min re got goya û ev te ji Cengîz Êtmatov diziya. Behwer ke hingî ez bekelorya bûm berî ez herime cama. Min Cengîz Êtmatov nebîst. Ne min xwendibû jî. Bes piştî min çû ewî got ez çûme pirtûkxaneyê min kitêba wî anî min pirtûka wî min xwend bi rastî gelekî nêzîkî hebû. Min rabû rawestan min got ez niha bêjim wela ev ya min wê bê ne ma kes wê bê Luqman û Cengîz Êtmatov dûrî hev dûne. Te dest pê bû ji wê çaxê? Êdî em rawestand û peyre min bi dest biya dîtirê kir yanî hingî min ew çîrok bi erebî nivîsî. Xwendevanên kurdî hene bi zimanê kurdî dixwînin? Aniha pir bûne. Pir bûne û cihê kêfxweşiyê ye nû dixwênin û dixwazin bixwênin jî yanî. Dema Luqman Yûsif dinivîsîn xwendevanê xwe difikire? Dirame asta wî çi re dinivîsîne? Bi behwerî. Ji hinkan taybet re dinivîsîn yan jî giştî dinivîsîne Luqman Yûsif? Ez giştî dinivîsim lê wexta ez dinivîsim di ber hinek kes têne ber çavê min ez dê filan kes Bixwîn vê nihanê. Bixwînin. Yolo bêje. Ew wilo bi bi çi dibêjinê de hûrgulî lê dinerin ew na yanî a. Ez hesabê hineka dikim bi rastî. Tu dibînî ku wêje yan kesê wêjevan yan kesê nivîskar dikare raya giştî tev bide li cem me. Li cem me belkî hê em negihabin ewa wê asta ku tu dibêjê li li cîhanê gelek tiştê wilo çêbûne yanî. Ku dinya tev li bin guhê hevdû dane yanî ez karim wek nimûne ji te re bêjim Selman Ruşdî wexta ew pirtûka xwe derxe heta niha bazdaye di qulûqa wê re de veşartiye nikarê derkeve li Brîtanya yanî serî wî di bazarê de wê serî wî jê bikin yanî nivîskar helbet jiyana wî jî kê di tehlûkê de ye gelek caran. Dîsa min digerin xala yekem ku nivîskar ne azad e. Ne mişter got tiştin hene dikarê binivîsên tişt hene te nikarê binivîsênê di di. rewşa me vê dê de. Eger Luqman Yusuf xwe di warekî afirandinê de bibîne yan beşek afirandinê wê xwe kijan beşî dibîne? Te dîroke nivîsandî, di helbeste te nivîsandî, çîrok te nivîsandî, te di roman jî nivîsandî vê dawiyê xwe di kijan beşî dibîn bêtir? Bi Xwedê her ez bi xwe hinekî wilo gelekî çîrokê ji romanê cida nakim yanî bi rastî jî yan ji ber çîrokê bi nav êm çi kurte çîrok in lê hinek jê bi qasî romane belkî ji romana meztir in jî yanî ez karim bêjim te di romanê de. Romanê de. Ha. Roman bêhtir dikarî ewa ramanê xwe bi ferehî derxî yanî tiştê ku di bala te de dibêjê di xwestekê de daxwazê te çi bin di romanê de dikarî bi ferehî bêjê yanî ne weke kurte çîrokê ne yanî. Eniha di romanê de wexta ez ser rengdêrê kesayetîkê tê de biaxivim du rûpel sê rûpel ji min re derfet heye. Lê çîrok wê ew lê çîrok wê di xetin sê xetin yanî ez zêde wilo ez nikarim deyim ez kêmayî dikeviyê. Te got dest bi çîrokê jî kirî niha tu xwe dibînî di romanê de. Ez niha xwe di romanê de dibînim lê çi min got te çîroka kurdî gelkî kêfa min jê tê. Yanî min got hin gelkî cîdayiyê naxima navbera wan de roman û çîroka kurdî. Te bi salan çîrok nivîsandî lê dema dawî tu xwe ber bi romanê birî. Ev sedema vê guhertina hanê çi çêbû ji bo çi bû sedem çi bûn? Tu xwe nema çîrokê dît nema dibîn kirasê wê li te teng bû. Her ez dibînim û kirasê li min teng nabe jî lê ev rewşa ku bi serê me hatiye ev şeş heft salê ku çêbûne li welatê me rû dane ew ê hişt ku ez berferehî binivîsim yanî û di wê romanê de jî bi xêr di nêzîk de ez çap bikim hinekî trajedya û komedya tev li hevdu ye yanî di gelek beşa de trajedya heye di gelek beşa de komedya jî heye yanî ew jî kê diekisênê rewşa ku em tê de. Roman tê dawî guman dikim bi navê Hêviyên Hêviyên birê de. Birê de. Ha, Hêviyên birê de. Ber çapê guman dikim. Belê. Bi sala jî nivîsandî. Belê rast. Hindekî lo kurtayî mir behsa wê naverokê bik û astengiyê wên û dikarî heger çi amade heb tu lo beşek çûk çiye bixwîn. Belê roman ji xwe min weke mişter gol ser rewşa welatê me ye, ser penaberiye ye. Gund û bajarê me ku bûna îro kavil dikarê bêjî wa şûnwar kêma yek hetiye civakê de civaka me ku pîr bûye keçê me bêmêr mane xortê me çola ketine berê xwe dana koçberî û penaberiyê û ji xwe ji xeynî Bûyerên ku rû dan di dawî de ev tev tiştê hatiye bîra min tê de nivîsiye bi şêweyekî weke dibêje ê romanê. Ez karim ji te re wilo di para di hema wilo di paragraf ew di meqtaa jê ez ê bixwînim ji te re. Di dawî de Di dawî de ez neçar mam ku derkevim derveyî odê. Li ser pêpelûka ber derî rûnim û li asîmanê tarî li stêrên geş temaşe bikim. Piştî şev ber bi dawî çû, her kêlîk stêrek dirijeha. Ez wilo hestiyar bûm ku stêrekê ji wan mîna tîrekê berê xwe da min. Û hat li nîvê dilê min ket. Ev beşek çû. Ev beşek. Ev ev em ez ê vêna jî ji dawiya ji dawiya romanê ez ê ji te re bêjim. Em bendewarê şoreşek em bendewarê şoreşekê bûn ji bo bidestxistina sirûda jiyanî. Lê mixabin piştî peydabûna peydabûna derfetê sirûd bû xwendina kundan li ser kavilan. Em bi hêvî bûn ahenga roja azadiyê li dar bixin. Lê me nizanîbû ku em ê bawernameya mirinê werbigirin û bi ser wilo de jî hêvî dimînin bi rê de. Xweş. Hindek nameyên ji me re hatine em ê bixwînin. Mistefa Hedla dibêje silav û rêz Mamoste Qadir wellî fîkil kerîm silav û rêz ji bo te jî. Spas. Cîhan Xelîl êvar baş her bijî û serkeftin ji we re serkeftin ji te re jî. Hejar Nûrî gelek silav ji bo mamostê hêja Luqman Babê Zana gelek silav ji bo te jî û dibêje rêz û silav ji bo te. Guman dikim telîfonek me re heye nizam amade ye. Xwe dibû hat birîn. Mamoste Mihemed Şewo ji guman ji Almanya dixwest me re biaxive. Wallah min bêriya Mihemed Şewo jî kiriye bi rastî. Dayê me li vê dikê cer hene silav û rê ji bo wî. Mamoste Mihemed Bavê Şewo. Keywan. Bavê Keywan. Belê. Em ê mamoste hinkî ber bi yekîtiya nivîs yekîtiyên nivîskaran herin. Em ê derbarê çîrokê hinekê biaxivin. Belê. Çima Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûrî Mehrecana Çîrokê li dar naxîne? Heyan qe çima li dar nexistî? Xwedê ev pirsek Beşek serekeyî ji wêjeyê. Belê welin. Ev pirsek di cihê xwe de ye jî û giring e jî bi rastî. Îsal me kar û bara xwe jê re kir. Me nikarîbû em wî rengê berfereh em li dar bixin. Hinek astengî ji me re hebûn. Ez Hêvî dikim tu min bibihûrê yanî di bersivê de. Lê me karîbû em çi bikin li hemberî wê ne em li nivîsgeha Yekîtiyê em çebuhêrkê çîrokê çêkin. Me ew bi dawî kir çend çîrokvan ew tê de beşdar bûn û aniha jî di vê qonaxa dawî de li ser avakirina çîro avakirin û afirandina çîroka kurdî û çîrok bi giştî li nivîsgeha navendî ya Yekîtiyê ev îro 15 roj bûn dihate şîrovekirin bi şev hinek ê guhdanî û ê rewşenbîr amade bûn lê me bi dawî kir û dawî de jî kê çîroka ya bi erebî dibêjinê de ya Selîm Berekat eşba çi Eşbah Zelam çi? Fuqeha Zelam. Fuqeha Zelam ew hate gengeşekirin û li ser 15 roja ema ew ne li ser wêne kar anî. Di encama wêne de. Ema weke te kerem kir ew mehrecana çîrokê bi rastî di rojevê de li ba me heta derfet çêbibî. İnşallah. İnşallah. Guhdarên hêja em dirin navberek kurt û em vedigerin. Belê guhdarên hêja hûn li bernameya Wêjena me guhdar dikin ji bajarê Qamişlo ji Radya Bûyer FM 103.5 û guman dikim telefona me niha amade ye ji Elmanya Mihemed Şêxo nivîskar û helbestvan. Elo. Eywa. Elo. Belê mamoste. Elo êvar baş. Serçava mamoste. Gelkî bi xêr spas dikim çawan baş in? Serçava. Bavê Zana Luqman Yusuf Mereyê. Dengê te dike. Bi rastî min dixwest wilo ez jî hinekî wilo ji. Zêdebûna wilo vê bêrîkirinê û hecîkirinê min dixwest hinekî wilo çend gotina bêjim. Fermo mamoste derfet te heye. Di vê qonaxa hestiyar ya ku miletê me tê re derbas dibe bi rastî wilo nerîneke lîteraturî yanî nerîneke yeke weke kultureyî mirov dinere ku wilo helbestê hinekî gelekî bi wê rola xwe li hember van gerên wilo yên xiniz ê ku çêdibin di jiyana miletê me de vije romanê bêhtir wilo wilo çend roman derketin û bi rastî ez destê van romannivîsan dihejînim yek ji wa hevalê me Barzan e gok min vê taliyê xweş derxistin. Gel ku hinek ne bi zimanê me jî wekî bûn lê mijar bi kurdî bû weke romana mamoste Brahîm Yûsif lê weke mamoste Can Dost û Luqman Silêman wa jî çend roman derxistin. Bi rastî wa karîbû yanî ev van romannivîsan karîbûn bêhtir ji va cûreyên nivîsandinê bêhtir li tiktika dilê miletê me wilo li wê têlê bixin û karîbûn wa jan kêşan derxin hemberî yanî ber çavan. Bi rastî saeta we xweş. Dibêjim belkî ev dem dema romanê bê û wilo ev helbest xuya ye wilo çirûsk derdixê ji çirûsk newicdanî hundirînî bi lê xuya ye ku roman bêhtir bi vê rolê karê rabe di vê qonaxa hestiyar de û ez gelekî naxwazim ji wextê we bibim ez dixwazim ku ez guhdarî we bikim bi rastî min biriya we kiriye. Spas mamoste me ji bêriya te kiriye tu sax bi. Belê mamoste Mihemed Şêxo nivîskar û helbestvan ji Almanya me re bû dest xweş spas ser telefona te. Ji heke derfetê bû derfete bê gerek slavê min jî ji birayê me Mihemed Şêxo re hene bavê Kîwan bi rastî me jî gelek bêriya wî kiriye Mihemed Şêxo jî kedeke wî dûvdirêj heye di wêjeya Kurdî de di nivîsê de pênîsayî jî xurt e û em pê serbilind in. Belê guhdarên hêja em carek din vedigerin cem mêvanê xwe mamoste Luqman Yûsif nivîskar, çîroknivîs û derbarê Yekîtiya Nivîskarên Kurd û li Sûriyê û Mijara çîrokê û mehrecana çîrokê. Berî demakê Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê Festîvala Osman Sebrî ya yekem ya wêjeyî li dar xistin. Her wiha berî wê jî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Nivîskarên Kurd li Sûriyê, Şexta li Sûriyê wan jî festîvala çîrokê li dar xist. Lê mixabin di her du festîvala jî em bêjin ew beşdarbûna hanê, ew coşa hanê, ew tevlêbûna hanê Ne ne li gor xwestekê bû. Sedem nerîna we çi ne? Sedem ew komîta amadekar yan jî ya ya nirxandinê ew ne serkeftî ye. Di helbestê de jî û çîrokê de jî. Ya Osman Sebrî yan ya Yekîtiya Nivîskarên Kurd? Teva ez dibêjim. Ez bêyî ku ez wa bi nav bikim. Ji ber berî Berî çendekî belkî hûn li wir jî amade bûn, mehrecana helbestê çêbû. We bala Xwedayê de sih 40 helbestvan bû, lê helbestê ku hatine xwendin çar helbest tê de bûn. Çar bûn ya pênc bûn. Wekî dîtirê bes gotin rast kiribûn. Me helbest di wa de nedît yanî. Bi tevayî yanî çar pênc heb bûn. Tevî ê ku xelaş sa ew hêja bû li ba me. Wekî dîtirê helbest nehate xwendin. Çîrok jî eynî yanî. Ew komîta ku dinirixêne gereka wa hilbijêrê. Çîrokê hêjane bixwênin û hêjane bikevine vê pêşbirkê de bere pênc çîrok in bere ne pêncihê beredayî bî. Pêncê serrastkirî bin ne pêncihê beredayî bî. Lê mixabin xela em li cem me em ê mihrecanê çêkin berî mihrecanê çê bê em xelatê didin hê em didine navekî. Çîroka wî, helbesta wî baş bê ne baş bê bi rêk û pêk bê. Ew divê ew bê xelat kirin. Mehsûbiyat in û ev tişt gelekî şaşet nirîna min de. Li her du aliya. Li her du aliya. Bere kî bê yanî kuca yekîtî bê jî li cem min ne bere yekîtiya ku ez tê dibim yanî. Eger hûn Ev çêkin. şaşîtî ez napejirînim. Eger hûn çêkin. Ku bi vê şêweyî bê ez ez dijî me. Mamosta wek pirbûna yekîtiyên nivîskaran û saziyê wan li Rojavayê Kurdistanê guman dikim şeş heft çêbûn yan heft heft çêbûne maşallah ji Xwedê re. Tu çawa vê rewşa hatine? Rewşek saxlem e yan jî Helbet rewş awarte ye yanî ev jî tiştê ku li ser bengehê şaş bê avakirin wê encam jî şaş bê. Lê di vir de ez ê ne weke te bêjim mamosta. Ez dibêjim ber çend yekîtî hebin, ber çend dezgehê rewşenbîre hebin. Lê bi mercê ku ew xizmeta wêjeya Kurdî bikin. Her yekî ji layê xwe ve bixebitê di bin çi navî de be timê pirsgirêk nîne. Lê bera ew pêşî wêjeya Kurdî bidine ber çavê xwe, pirtûkxaneya Kurdî hewcedarê berhema ye, hewcedarê gotê beşdarî wê bibe, hewcedarê got wê zengîn bike, ev li cem me giring e. Çend yekîtî hebin lê wexta got ti karî nekin, yanî vaye aman ha tiştê berçav çend yekîtî hene ka çi bizavê dikin, çi berhema çend berhem çap kirine, mecma kurdî çêkirine, ferhenga kurdî çêkirine karek tiştek dane berçavê xwe. Cihê mixabiniyê di vir de yanî heme ne nave tê arma xwe daliqînî va ez yekîtî kim yanî. Ez dibînim di vir de yanî weke berjewendiyê kesayetî em kuştine û xwezî ev nebane. Li hemû yekîtiya de. Ez nabêjim di hemû de. Lê ez dibêjim hinek kesin hene di va yekîtiya de berjewendiyê xwe dine ber çavê xwe bêhtir ji berjewendiyê gelê xwe, bêhtir ji berjewendiyê ku karibin xizmetê ji wêjeya kurdî re bikin. Wek min ji te re got min got pirtûkxana kurdî îro hewcedarê me ye. Bi taybet di vê di vê rewşa awarte ku em tê re derbas bin îro gerek em pirtûkxana xwe bi kul û êşê miletê xwe em zengîn bikin. Em ne bi hev dûkevin yanî karê me ne bê milmilanî di nav me xwe bi xwe de. Em tiştê meztir bidine ber çavê xwe. Di yekîtiyên sereke di Rojava de hebûn yan jî hîn hene. Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê. Tu wek cîgirê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ew mêjin hêvî tayê hêviyê heyî li asoya xuya dikin û hêvî hebe nêzîkatîk ji nav çê bibe û yekîtî binyek yan jî bingehek ji yekîtîk giştî re li Rojava. Hûn ser cara nafikirin. Mamosta ji xwe ez belkî ê guhdar jî vê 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 xala hinekî bi zelalî nizanibî ez dixwazim bên me ziman jê re. Yekîtiya nivîskara em xwe her du yekîtîk bûn yanî. Helbet. A ew yekîtiya hene bi rastî niha tiştê me da ber çavê xwe wexta me wilo deriyê xwe vekir ji nivîskara re û îro me heft şax ava kirin û niha li Ewropa em dixwazin şaxê xwe li wir ava kin me li Kurdistanê ava kir nivîskara teva xwe li me girt yanî. Ez nabêjim filan yekîtî ez dev navêjime kesî û ez nehatime vir jî dev bavêjime kesî tev birayê me ne û hevalê me ne û em tev de dikine hevdu. Derî vekiriyê bere yekîtî kevê va yeka hazir amade heye ku her kes karibê xwe tê de bibînê derî ji wa re vekiriye yanî. Yanî yekîtîk çê bê welat çar pênc nivîskar tê de wê nikaribin tiştekî bi rastî jî wê nikarin tiştekî bikin. Hema ferhengekê tu bidê ber çavê xwe tu nikarî gona bi giştî em lê kom bibin û her yekî di tîpekê de bişuxile yan di kîtekê de kar bike. Kar gelek e û endamê hindik wê nikaribin tiştekî jê re bikin. Divê her yekî ji layê xwe ve bê alîkarî alîkar û beşdar bibê di vê mijara he de. Hêvî heyî. Ez bi hêvî me lê wek mişter got dîsa tevî ku em ne pevre jî bin em dixwazin em karin bin pevre bixebitin yanî. Yanî em ne di yekîtî de bin jî bes em karibin bi hev re bixebitin di ber tiştekî wiha de. Pirsek din ragihandin karin nivîskara çêke. Go bengeh li cem mirov nebê ragihandin karî wî çêbike. Rojava Ka bêjim bêjim bi helbestvanî lê wexta got ne mewhîbe û ne îlham cem hebê ez çilo me nivîskar ez çilo me helbestvan. Belê. Zehmet. Projeyê Luqman Yusuf ê pêşerojê çi hene? Xwedê anha ez romana xwe amade dikim ji bo çapê û ka em ê wê çi werê belema em binivîsin gelek tiştan niha ez hinekî girêdayê nivîsandinê gotara me jinek rojname re ez dinivîsênim û ji malpera re yanî. Wekî dî jî li ser. Nivîsandinê me ê kesayetî anha ew ez bi romana xwe ve bêtir girêdayê me ew ber çap yanî ez divim çap bikim yanî ez derfetê digerim. Pirsek di serê te de bû te digot belkî ez vê pirsê ji te bikim ji te nekir. Tiştek heye serê te de? Gelek pirs serê min de hene lê ez nizanim ka wê ew pirsê li ba min li cem te weke hev bin yanî min digotê bê ka te te pirsekê ji min bikê tê bê hûn hûn pêşerojê çilo dixwênin yanî. Wê Ya wê rewşa te geşbînî te reşbînî tê de te ev pir ji min nekir yanî. Yani vêca tu bixwaze ez vê pirsê ji xwe bikim ez ê bêjime te ez ê bê ez hinkî geş geşbîn bi pêşerojê û hêviyê me hene wek navê romana me hêvî bi rê de ne got pêk werin û em tev de ev kesê got bela bûne li her çaraliyê cîhanê em tev de dîsa weke berê bigine hevdû û em karibin bixebitin tiştekî ji miletê xwe re bikin. Gotina dayê xas çi be ji mamoste Luqman ji xwendekarê xwe re ji guhdarê bûyer FM re? Gotina dawî ez dibêjim nivîskar ew çavê milet e. Hiş û ramanê milet e, hêviyê milet ser têne avakirin. Ez bi hêvî me ew di ser xwe re neçê, berjewendiyê milet bidê ber çavê xwe, doza gelê xwe bidê ber çavê xwe. Berjewendiya kesayetî denê alîkî derfetek zêrîn ji me re hatiye em kar û bizavekê tê de bikin de em jî weka mileta bikine armanca xwe. Mixabin dem dawî bû û çend pirs mabûn jî û çend pirs serê te jî mabûn me nas nekir ew pirs çi ne heya xelekek din em ê ji te bipirsin. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz dawiya xeleka xwe de em spasiya nivîskar û çîroknivîs mamoste Luqman Yûsif dikin ku îro bi me re amade bû di xeleka me de her wiha li ser kontrolê me re bû Arîno Palo li ser weşana zindî Metîn Remadan û Bora Bûqadir Egîd heta xelekek din û mêvanek nih hûn bimîn di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.